Gava Azteknû di lêkolînên derbarê esmanî davê dibû ji aliyê endezyaran ve peyvên yekêm ku ji hîvê hat bihîstin qertel daketbû. Em niha daketine ser hîvê û me motor vemirandin. Aniha dema ku cîhan pîrozbahiyan dike, divê tîma min xebatan bidomîne ku em mayîna ewleya li ser hîvê bipejirînin. Navenda kontrolê misyonê ya ku li Houstonê bo 20 salên din firandinên esmanî rêvebir. Di 1992 da çûn cîhek dinya nûjentir û oda dîrokî hat girtin. Min tiştên ku li pê wan mabûn paqij kirin, şûşe û bermayên wan avêtin. Hinek bermayên wan hebûn. Bi bingehîn ew cih navenda kontrolkirina erka dîrokî temsîl dikir. Di 2013 de ev cih hate nûkirin û bû wekî rewşa xwe ya 20 tîrmehê ya 1960 nehan. Zûpênc hevpeyvîn digel çavderên kontrolê û li ser yekînên kontrolê roniştîn ku herî pir bikar înane nîşan kirin. Her wisa behsî xebata xwe ya li ser her yekî alavekê jî kirin. Ev di pêvajoya ronkirinê de ye gelek alîkar bû. Pisporên nûkirinê bo 5 salan lêkolînên gelek ciddî pêk anîn. Dijwariya herî mezin nûkirina alavan bû û pêjirandina ekranên mezin yên ku tiştê herî dîtbarî ya di odê de bû. Ekranên 1-2-3 ji bo pitir ji salekê me aşkira nekir. Dema diketnê da li ser van ekrana çêbû. Lê piştî lêkolînên korên herê dawiyê di vîdyoyekê de tiştên bû nûkirinê yên pêdivî me bi dest xistin. Her yek hurgulî giring bû pisporên nûkirinê pênûs û kaxizên ji 1960 û her wiha xwelîdanik, cixare û xutiyên vexwarinan bi kar anîn. Navenda kontrolkirina misyonê ya nûkirî bo serdana geştiyaran hatiye vekirin. Geştiyar ji piştî dîwarek fireh ya cam dikarin bibînin.